Roj baş, roja bi xêr ji Gaziantepê ji bajareke qedîm weşana me ya taybet, programa me ya taybet. Di vê programê de em ê behsa Sûriyê bikin, behsa şoreşa Sûriyê û bi taybetî jî Kurdên Sûriyê Rojavayê ji Efrînê heta Qamişloyê. Lê do hadîseyeke pir xirab çêbû, hadîseyeke terorî li Stenbolê, temaşevanên hêja do bi şev dîsa wesayîdeke bombe tije kirî û xwekujek yanî terorîsteke ew bombeyên li ser xwe teqand û di encamê de, di encama êrîşa terorî de 29 şehîdên me hene, 27 ji wan polîs in, du du jî sivîl in, bi tevahî 166 jî birîndarên me hene ku rewşa 19 kesan giran e, tedawiya wan dewam dike li nexweşxaneyan. Bêguman Tirkiye tebî dibe hedef li vê derê. Çima dibe hedef? Sebeb çi ye? Û bi van rêxistinên em bêjin fealiyetên terorî, êrîşên terorî armanc û hedef çi ye? Di programê de, di weşana taybet de em ê li ser êrîşa terorî ya Stenbolê jî biaxivin. Lê mêvanê me Kurdê Sûriyê ye temaşevanê nêja. Bêguman Sûriye, şoreşa Sûriyê û li Rojavayê gelo rewşa dawî çi ye? Ev yek jî gelek muhîm e. Bi taybetî jî ew siyaset û stratejiya PYD ku li Rojavayê yanî li Efrîn û Qamişlo û Kobanê dimeşîne siyaseteke çawa ye? Kurdên Sûriyê li Rojavayê rastê zilm û zordariyeke çawa tên? Îro di vê programê de em ê behsa Rojavayê û Sûriyê bikin. Mêvanê me jî ji xwe siyasetmedarên Sûriyê ne. Ez dixwazim pêşî wana bidim naskirin. Birêz Abdulbarî Osman berpirsê Yekîtiya Demokratên Sûriyê li Tirkiyê. Birêz Abdulbarî Osman bi xêr hat. Ser sera ser çawa. Mustafa Musto Rêzdar Musto endamê ENKS'yeke Encumana Niştimaniya Kurd li Sûriyê û hûn jî bi xêr hatin Birêz Mustafa Musto. Seheta we xweş, spas ji we re ji programê we re. Gelek spas. Û Birêz Şemseddîn Hemo siyasetmedar, çalakvaneke serbixwe em bêjin ji Sûriyê. Hûn jî bi xêr hatin Birêz Hemo. Xêr we be û spas ji bo amadebûna me li vê bernameya we. Gelek spas. Temaşevan nêja mêvanek me yê dinê jî heye ji Sûriyê bi eslê xwe ji Sûriyê Kurdê Sûriyê Ehmed Hesen di rê de ye wê bigihîje programa me ew jî endamê PDKS'ê ye yanî Partiya Demokrata Sûriyê em bêjin wekî din berpirsê ENKS'ê berpirsê Encumaniya Niştimaniya Kurd li Sûriyê li Entabê Ehmed Hesen jî gava ku bê em ê mîkrofonê dirêjê wî bikin bêguman. Lê bi Stenbolê em dixwazin dest pê bikin êrîşa terorî do bi şev ew teror rûyê xwe yê reş li Stenbolê nîşan da. Tirkiye dema ku di demokrasiyê de, di siyasetê de, di ekonomiya xwe de gaveke baş davêje mixabin rastê em bêjin êrîşên wiha dibe. Dibe hedef. Pekî çima? Sebeb çi ye? Piçek ez dixwazim destpêkê de li ser vê meseleyê biaxivin Birêz Abdulbarî Osman. Bêguman berê jî hadîseyên wiha çêdibûn. Berê jî em bêjin ji aliyeke DAIŞ û ji aliyê din em bêjin PKK û rêxistinên din wiha qetlîaman pêk danîn. Tirkiye çima dibe hedef? Çi ye armanc û hedefa ew bêjin qetlîama ku do li Stenbolê hate kirin? Spas ji bo xatirê te û em sersaxiyê ji birîndaran dixwazin û rehmetiyê li kesê şehîda dikin. Bi rastî do roja mafê yekemîn ê însaniyetê li cîhanê tevî. Ne wisa do wisa bû dehê dehê kanûnê. Dehê kanûnê. Roja heqê însanan. Ya li cîhanê. Li cîhanê. Taban ême em dibêjin di Sûriya di gelê Sûrî xwe nedît ebeden ji vî mafê hanê tim teror li ser bû. Terora ku di hundirê Tirkiyê de çêdibe di nerînê me yî bi taybet ku em tê de dibînin teror ol jêr nîne yan. Li kûdekê bibîne pêşketina merovetiyê çêbibe di wî welatî de divê ev teror tê de kar bibe. Kesê bi dû de ji cem me ê me li cem me em di nerînê xwe de dibêjin teror kesên mustebid ew çêkirine. Kesê mustebid. Nîzamekî îstixbaratî xurtî di nav wana de heye. Encamê wan dewleta pê cî dînin. Terora ku li hundirê Stenbolê çêbû ne bi destekê kesna merovên însanetî çêbû lê bi xwe kesên bilind encamin wa tê de hene heta vê terorê dixwazin ku hundirê Tirkiyê. Ji hev dû biêşînin û êş û derê wê ne pê Yanî bixînin. kaosekê çêbe, tevlihevekê çêbe Tirsekî pê çimkî tê çêbe. Heger tirsekî kî bin, çêbe. heger kî bin, heger DAIŞ'ê be, heger PKK'ê be, heger kî be em yanî encama taybet jê re ji bo xatirê tirsekê mezin di hundirê Tirkî diçêkin û ji Tirka re bibêjin no em em henin û em karin êşê bigînin we. Xaseten ev pirbûna va tişta çêbû piştî Înqîlaba Golên û Panzdeh 15 Tirmehê belê. Têrmehê çêbû, bêtir tiror çêbû. Em gelkî bi hêvîdar in ku bêtir Tirkî karibe xelkê li xwe bicivîne û mirovê xwe bi ser hevdû bîne. Ji ber ku tirora ku li Tirkî çêdibe Tesîra wê bi tekîd li Kurda pir dibe, çi li Tirkiyê be, çi li Sûriyê be ew li Iraqê be. Carek dê sersaxiyê ji birîndarê wan re dixwazim. Gelek spas birêz Mustafa Misto, qenaeta we çi ye? Yanî Tirkiye çima dibe hedefa terorê? Li vê derê armanc çi ye? Hedef çi ye? Yanî ev rêxistinên terorî behsa panzdeh tirmehê Temûzê kir birêz Abdulbarî Osman. Heqeten mîladek e, muhîm e, tarîxek pir muhîm e di dîroka Tirkiyeyê de û panzdeh Temûzê çeteya FETÖ'yê xwest ku darbeyeke. Tebî bi darbeyê nebû, em bêjin dixwazin ekonomiya Tirkiyeyê jî tevlihev bikin, meseleya dolarê heke lê ev jî nabe, vê carê jî ew wiha qetlîamên terorî çêdikin. Qenaeta we çi ye li ser êrişa Stenbolê? Ê min em dibên yanî qenaeta me Tirkiye de yanî va karê terorî Ne we ê dawî bê jî. Zû de va dest pê kir li Tirkiyê. Yanî êm em girê didin bi va pênc salê şoreşa ku Sûriyê dest pê kir û karê ku Tirkiyê pê rabû yardimiya bi gelê Sûriyê re kir. Karê ku xwest yanî ew gelê Sûriyê bi maf û heqê xwe gê yardimek rind baş bi Gelê Sûriyê re kir û 900 kîlometr di sînorê Sûriyê de. Îcar ecindatê û mesalihê dewlî hene di ew de. Ê hanê naxwazin ku ew Tirkiye ew gavê hanê pêş avêtê di hundir Tirkiyê de di hêlekê de di canibî demokrasî de û di di ew pêşketinê gelê Tirk ku pêşxist Siyaseta hikûmatê Tirk gelê Tirk pêş pêş xist. Ecindatê dewlê dixwazin yanî bi rastî Tirkiyê paş bixin. Lê ke Yanî ew dewletên emperyal dixwazin ku Tirkiye pêş de neçe, em bêjin paş de biçe. Paş de biçe ji ber ecindat û mesalihê xwe hene ku hemû dewletê dinyayê di bin destê xwe kin. Yanî dixwazin dîzayn bikin herêma me. Yan çi ye li vê derê niyeta wan, plana wan çi ye em bêjin? Ew dewletên emperyal, Tirkiye welateke em bêjin li ser xwe ye, ekonomiya wî em bêjin, ekonomiya wê, siyaseta wê, demokrasiya wê, belê hûn dikarin rexne bikin lê belê Tirkiye ketiye rêyeke demokratîk. Lê vê carê hedef, hedefa mezin an jî plana mezin çi ye? Yanî dixwazin ku herêma me, ev cografyaya me kontrol bikin ew dewletên emperyal. Loma ev teqînên wiha çêbûn. Ne, yanî ez jî dibînim belkî gotina te di hundir ve gotinên min gotî de yanî tê. Bi rastî Tirkî ne min got yanî gavine piş pir pêş avêtin ji gelê xwe re û ji dinyayê re û ji gelê Sûriyê re jî tehdîd in yanî pir pêş avêtin. Fe mesalihê dewlî naxwaze Tirkiyê bi vî Bi vî rengî pêş bikeve û bi vî rengî xizmeta va gelê xwe ke, dixwaze di bin kontrolê xwe ke. Va yanî va nuqta ke nuqteyê di diya yanî bi rastî di piştî panzdehê Temûzê şinda da bi zêde bû va kara wê hîn zêde jî bikine. Hala bike zê. Ev karê terorî, ev êrîşên terorî wê zêdetir jî bibe. A wê zêdetir jî bikine, wê bixwazin zêdetir bikine. Ew ew dewletê hanê ku destê xwe dixwazin Tirkiyê di bin destê xwe kin. Bes yanî ez baweriya ke me heye ez dibêm ti cara ew siyaseta hane ku Tirkiyê ser dibeşê nikanin va ecindatê dewlî nikanin Tirkiyê bînê dixwazin bikin. Yanî Rast e yanî xwestin darbe bikin êdî yanî em bêjin dew îhtîlala înqilaba leşkerî yanî ji xwe re çeteyeke çêkirin navê wê jî FETÖ bû Yanî li pişta wê derbeyê em bêjin ew dewletên emperyalî jî hebûn. Yanî mesela lîderê wê FETÖ'yê li ku derê ye niha? Li Amerîkayê em dizanin, em eşkere eşkere dizanin. Yanî. Darbe nabe, ekonomiya Tirkiyeyê nabe û em bêjin êrîşên wiha terorî, qetlîamên wiha terorî çêdikin vê carê jî. Ne min got yanî wê wê hîn zêde Zêdetir jî bibe. Wê zêdetir bixwazin bikin. Bes em ne di baweriya me de nikarin ev tiştê dixwazin di Tirkiyeyê de bikin. Ji ber gelê Tirkî û siyaseta hikûmetê Tirkî biraz bi bi xweşikî û bi duristî li miletê xwe dinêre û li mesalihê miletê xwe dinêre. Belê. Peki Kekê Ehmed Hesen jî hat bila kerem ke em bêjin endamê PDKS'ê û berpirsê NKS'ê yê li Entabê. Kerem kin hûn rûnên bila hevalên me mîkrofonê we eyar bikin em ê dewam bikin. Cumleyek we heye mamoste. Erê ez ê bixwazim bibêjim terora ku çêdibe li hundirê Tirkiyê û heta li Sûriyê bi xwe jî armanc ne bes tenê jê Û hikûmetê biêşîn. Encam guhevtin e yanî ji hev hev xistina gel e. Gel pê biêşîn. Ana teqîna ku çêbû, Tirk tê dihatin û kuştin belkî Kurd hatin be, belkî Ereb nabêjin wela ev aya ji bo xatirê filan kesî. Fe divê a ku ji bo xatirê ez dûrî vî karî kevim, dûrî nehêlim ev tişta hat hundirê min çêbe ez hevgirtina gel bigirim. Hevgirtina gel dermanê tûrûrê ye. Ev ev tespît muhîm e. Lê Me jî bi çavê xwe dît ku çiqas hadîseyên wiha xirab çêbin jî di panzdeh Temûzê de tirmê de jî me dît çiqas wiha hadîseyên pîs û xirab çêdibin ew hevgirtina miletê me zêdetir dibe. Dibîne, milet dibîne. Milet dibîne, e rast. Peki Ahmet Hesen hûn jî bi xêr hatin, ser çava hatin. Endamê PDKS û berpirsê NKS li Entabê em ê gotinê bidin we jî lê birêz Şemseddîn Hemo qenaeta we çi ye li ser Hadîseyên terorî, hedef çi ye li vê derê? Tirkiye çima dibe hedef? Armanc û hedefên em bêjin ew dewletên emperyal û rêxistinên terorî çi ne? Pêşî Xwedê rehma xwe li şehîda bike û şehîdê me yê Sûriyê jî bike û sersaxî saxî em ji birîndara re dixwazin. Di baweriya min de Tirkiye wek dewletek gewre di herêma Rojhilata Navîn de Rolek xwe yê gewre heye di Rojhilata Navîn de. Çi ye ew rol? Em ê ana bêjin. Ji ber vê dema ku guherîn çêdibe di Rojhilata Navîn de, di dinyayê du hêzê gewre hene. Hêzek li hemberî demokrasî disekine, naxwaze ku herêma me demokrasî be, naxwaze ku herêma me warê aborî û îqtisadî de pêş de here. Hêzek jî berê wa li pêş demokrasbûna herêmê û dinyayê. Ev şerî ana gewre ku di herêma me dibe, dibê em di vê asta ha de fêm bikin. Tirkiye wek dewletê gewre di herêma me de xwedî rolek mezin e. Eger aramî li Tirkiyeyê hebe, meneya xwe wê aramî Rojhilata Navîn de hebe. Ku eger nebe, wê Rojhilata Navîn aramî tê çênebe. Yanî vê yekê dizane planê xwe jî. Ber vê, planê xwe loma wiha çêdike. Terorîzmê sekinîn, dixwazin ku hundirê Tirkiyê hilweşînin, dixwazin ku aramî di hundirê Tirkiyê de nemîne. Ji ber vê di baweriya min de îstîhdaf yanî dema ku ev dikin hedef Tirkiyê, dixwazin Rojhilata Navîn gişî bikin hedef. Yanî heke ku Tirkiye biçe nava Tirkiyê hilweşe em bêjin. Meneya ku Rojhilata Navîn giş dihilweşe. Yanî ne Sûriye, ne Iraq em bêjin, ne welatên din wê nemînin. Îro îro li Sûriyê dema ku Sûriyê bi hev ket, em me berê xwe da Tirkiyê. Tirkiyê em hembêz kirin wek birayekî gewre. Em hembêz kirin, xelkê me li van dera jiyana xwe qedan. Yanî em dikarin yanî gelek ji xelkê me di vir de hatin parastin. Îro ku Xwedê neke li Tirkiyê tiştekî wek Sûriyê bûye çêbibe wê 80 milyon ku veherin kî yê wa hembêz bike? Meneya xwe Rojhilata Navîn hilweşî. Belê rast e cenabê we tespîtekî baş kir. Me berê xwe da em bêjin Tirkiyê birayê me ye lewra em li Entabê ne îro. Entab û Heleb em bêjin birayê hev in, dostê hev in îro. Heqeten li Entabê bi hezaran însan hene ji Sûriyê, ji Helebê jî, ji em bêjin bajarên Rojavayê. Birêz Ehmed Hesen, do em behsa pêşî terorê bikin, paşê behsa Rojava û Sûriyê, meseleya Sûriyê bikin. Do li Stenbolê hadiseya ku çêbû, hadiseya terorî û di wê hadiseya xirab de mixabin 29 em bêjin şehîd hene, piraniya wan polîs in, 166 jî birîndar hene. Tirkiye çima dibe hedefa terorê, qenaeta we çi ye li ser vê meseleyê? Tevî destpêkê em wek dibêjin bihiştê ji şehîda re dixwazin û sersaxiyê jî ji malbata wan re dixwazin. Teror li ku dibe mira bibe yanî karê terorî li dijî mirovetiyê ye yanî. Ji ber wê jî em jî wek ENKS em li dijî terorên li ku derê dibê mila bibe, navê wê çi dibê mila bibe, rengê wê çi dibê mila bibe. Teror tim û tim dixwaze yanî mirovatiyê li erdê xîne, dixwaze tecrûba demokrasî li ku derê hebe li erdê xîne, dixwaze çi pêşketin di civaka de hebe dixwaze li hilweşînê li erdê xîne yanî. Ji ber vê jî em dibîjin yanî karekî ne mirovatî ye, karekî ne însanî ye, karekî ne ji dervayî yanî karê wek dibêjin civaka pêşketî û demokrat e yanî. Belê. Peki gelek spas heke ku gotinê we bi dawî bibe li ser vê meseleyê em ê derbasî mijara dinê bibin ew jî Rojava û meseleya Sûriyê. Heqeten kûr e, meseleyeke pir kûr û dirêj e şoreşa Sûriyê em bêjin. Birêz Abdulbarî Osman em te dest pê bikin. Pêşî em dixwazin piçekî behsa Rojavayê bikin. Yanî rewşa dawî çi ye niha li Rojava, li Efrîn û Qamişlo û Kobanî û siyaseta PYD'ê çi ye li wê derê û paşê em derbasê Sûriyê bibin. Hûn bi xwe bi eslê xwe em bêjin ji Cizîrê ne. Qamişlo. Ji Qamişlo em bêjin, ji Qamişlo. Mêvanê me ji xwe her yekî ji ji bajarekê Rojavayê ye. Birêz Şemsettin Hemo ji Efrînê, birêz Mustafa Musto ji Kobanê û ji Efrînê birêz Ahmet Hesen jî. Niha li Qamişloyê çi dibe? Bi taybetî jî hem li Qamişloyê heta du roj berê, sê roj berê ew civîna Baasê mesela hate lidarxistin, behsa wê civînê kirin. Yanî Çawa weke em bêjin nîşan didin, PYD dibêje em şerê azadiyê dikin, li ser navê miletê Kurd şer dikin ji bo azadiyê, ji bo em bêjin heqê xwe, mafê Kurda. Çi ye, qenaeta we çi ye? PYD siyaseteke wiha dike, ji bo Kurda şer dike. Şoreşa Sûrî dest pê kir ji bo xatirê demokrasiyê. Yanî roja ku 15 mehê zarokên Der'a li ser dîwara nivîsandin divê herê bikeve yanî nîzam ew hê çaxê ji bo xatirê demokratiya gel e bû. Ji bo xatirê demokrasiya Sûrî bû. Ji bo dijî teroristê bû. Ji bo dûrî dijî îstibdadiya ku li ser gelê Sûriyê bi tevayî hatî girtin. Di hundirê Qamişlo de Ji yekemîn kes in ku dest bi şoreşa Sûrî kirin û bi ser sekinîn. Partî, partiyên Kurdî di hundirê wêna de û bi yanî PYD'ê bi xwe jî tune bû di hundirê pêşiya şoreşa. Yanî dema ku şoreş dest pê kir an jî bêriya şoreşê PYD tune bû. PYD hejmarên xwe bi taybet hebûn li ba Camiya Qasimo ê ku pirê wê derketin kesên li ser bi xwe bûn û xortên ciwan bûn yanî hejmara wan nedigiya 20 kesan. Giş ji xelk tev dijî vêna zanîne. Piştî wêna du encûma di hundirê herêma kurdî de çêbûn. Peki em niha wiha dest pê bikin bila temaşevanê me jî me baş fehm bikin. Niha gava ku em behsa kurdê Sûriyê dikin hûn dikarin piçekî agahî bidin me. Çend partiyên siyasî hene em bêjin li Sûriyê mesela Partiyê Kurda wekî din ENKS, Encûmaniya Niştimaniya Kurd tebî em ê gotinê bidin birêz Mustafa Misto di wê de em bêjin ENKS di nav ENKS'ê de çend partî hene wekî din yanî PYD Kurda temsîl dike li Rojavayê hemû Kurda temsîl dike mesela tiştek wiha heye? Na, na, na. Kes tu yek partî nikare bêje û PYD jî nikare bêje bêz temsîla Kurda dikim. Ez dibêjim ji bo xatirê ez te bigînim gotina yanî li boka wê we goşter bibêjim. PYD îro karê ku berî niha dikir gişî dijî gelê Kurd hat tê dikirin. Sebeb ji ber çi? Heger ez bixwazim ku di hundirê partîkê de kar bikim, Divê ez ji berjewendiyê xwe, ji qenaetê xwe ez herim dirê wê partiyê de kar bikim û kar bikim. Û em alîkar bûn cêr. Bi rastî me gelekî alîkarî pêr kir ji ber ku di hundirê Hey'el Kurdiyel Elya bû navê ne ne? Yanî Desteka Kurdî. Desteya Bilind bû belê. A Kurdî tê de bûn. Û em gelekî alîkar bûn pêr û me dixwest ku felen ji ber ku em ne dijî xwînê ne. Lê bi dû wê dê piştî ku hat û cî girt û xuya kirin û bi rastî ew Ne dijî rejîmê kar dikin. Dibêjin ino ê me polîtîk me heye em neqeba me û rejîmê wa di. Lê baş e rejîm bi hemû karê xwe li kêleka te sekinî û sîlah jî dike. Li Qamişloyê, Qamişloyê bi xwe. Xelkê me derxistin ji derve, li xelkê hatî xistin, xelk ketin warekî tengayê de. Îro a ku lê çêdibe, berî çendakî kesên Encûmanê Niştimaniya Kurdî hatin girtin û ê ku derxistin ji derve. Yaxî heger ti demokrasiyê. Serokê ENKS'ê jî ji xwe. Heger ti kesên demokrasiyê baş bû do serhildanek çêbû li Dirbêsiyê û li Amûdê û li Qamişlo tişt çênebû. Mazal ti demokrasiyê bera xel derkevin ber gotinê xwe bibêjin ji bo xatirê tu bê qebûlkirin û xeyrî te bê qebûlkirin yanî. Bes ew ji xwe pê bi nabîne û di nerîna min de ev nerîna ku ez partiya bi tenê me wê nikaribe ti karî Peki bi tawî bi ser cenabê we bêjin. ji Qamişloyê ye. Niha îro li Qamişloyê kî heye? Yanî PYD heye, P ji aliyê PYD'ê ve tê îdarekirin an rejîma Esed jî bi xwe li wê derê ye, wekî din Amerîka li wê derê ye. Piçekî dikarin behsa Qamişloyê bikin? Di Qamişlo de dor dane hev, dor lê hene. Yanî meaşatê perê ê meaş ê kiriya meha ji hikûmeta Sûriyê tê heta roja îro. Mielimîn, mamosta di hemû dewarê hikûmetê bi tevî de pere ji Şamê û heta roja îro tên ji wan ar. Cê taybet bi destê wa de hîna destê rejîmê de ye. Ev re'ê emnî ê muxaberat istixbaratê wêne hemû çik mewcûd in, gişt mewcûd in. PYD tiştê îdarî dike. Bêtir tiştê îdarî û gelê Kurd bûyî sêr bûyî nabûyî xistine heger bi darê zorê be, heger bi bi peretiyê be, heger xelk ji bo xatirê ku bieyîşin û jiyanê bikin, ketin hundirê PYD'ê de û şer dikin li çikê. Yanî Me di pêşiya şoreşa Sûrî de me got, heger herêma Kurdî tu bixwazi biparêzi ji ji rejîmê û ji DAIŞ'ê divê tu ji herêmê dernekevî. Belê. Peki Birêz Mustafa Musto, yanî PYD li vê derê him siyaseteke çawa dimeşîne ji şoreşê heta vira, yek jî hûn dikarin bi kurtasî behs bikin. Mesela xebatên Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî hebû. Pêşî xwest ku ENKS û em bêjin PYD bicive, di nav wan de mutabaqateke bila bê çêkirin. Him li Hewlêrê him jî ez texmîn dikim li Duhokê. Belê. Lê tu tu encameke derneket. Mixabin. Îro çi dike PYD li ser ENKS'ê bi taybetî û li ser Kurdên Sûriyê? Yanî ez bi kurdî bibêjim ji te re, di piştî şoreşa Sûriyê di 2011 de rejîmê xwest gelê Kurd bide hevaliyakî. Bangênî kire Encûmena Îçtimana Kurdî, Partiya Encûmena Îçtimana Kurdî 13 partî hebûn. Yanî di ENKS'ê de 13 partiyê Kurda hene. 13 partî Kurda hebûn. Rejîma Esed Di 2000 û di dawiya 2011 de xwest bane ENKS'ê partiya ENKS'ê inê ku bi me re bi rejîmê re yanî kar bikin ku kanibin gelê Kurd ji vê şoreşê biqetînin. Lê partiya ENKS'ê qebûl nekir yanî heta ew teyara Şandine Qamişlo û teyara jî boş vegeriya Şamê. Di pişt wê re 2012 de rabû rejîmê bane PYD kir. Ew jî PYD serokê wî Salih Mislim hukm li ser bû. Yanî hukma salekê li ser bû ji rejîma Sûrî re. Rabû banê kir ew salek ew hukma ser kir yanî efû kir û menatiqê Kurdî yanî em bên Kobanî û Efrîn û Qamişlo Teslîmê wî kirin, teslîme PYD'ê kirin. Yanî rejîma Esed bi destê xwe û Efrîn û Qamişloyê Kobanê dest teslîmê PYD'ê kir. Yanî em ser hazir bûn, yanî ew ku ew seytera ku çê dikirin, seytera rejîmê hebû, seytera PYD'ê hebû, seytera wê aşkera yanî teslîm kirin. Yanî ez hîn bawer, yanî ez hîn karim yanî bi kuranî bibêjim, yanî ew sîlehê hanî li wê derê gişkî teslîm kirin, gî bi kaxet û bi îmze teslîmê hev kirin yanî. Inê ku di fetra heta şoreşa Sûriyê biqedê şinda ku îsa ji rejîmê re vegerîne va menatiqana. Taban bi rastî PYD ew sîlaha bi quweta sîlaha rejîma Esed pkk ji taban ê min yanî ez sebî ez ew nekim yanî ez nabêm pir nabêm PYD di dewra xwe di ew de tune pkk. PKK tabii yani gava ku em dibêjin PYD ji xwe PKK ye gerek em wê fehm bikin. Ew PKK jî di ew ê Qendîlê de biryara xwe ji Tehranê distînê. Niha ketiye bin kontrola Tehranê. Bin kontrolê ji berê de bin kontrolê Tehranê ew Tehran, Qendîl, Şam va bi hevdu re. Korîdorekê ji xwe re çêdikin. Korîdorekê biryarê xwe ji wir tînê tê. PYD em bên û YPK Sîleh dan YPK'ê çêkirin, ew sîleha rejîmê û sîleha Tehranê û sîleha we danê kî ku miletê Kurd kire bin destê xwe. Encumena Niştimana Kurdî bi îtîbar ew ê xwe yê sîlahê tune bû. Yanî ti caran nexwest şer bike yanî bi bira jî rabû bi birêz Mesûd Barizanî yanî xwest ku inê Kurd bi hev re şer nekin. Rabû wek îtîfaqekê wirtê wan de xwest li Hewlêrê deynê ku ser li hev bikin desteya bilind çêkir. Lê lê yanî ew desta bilind bi cî nate yanî em ji zanîn jî bi cî nê û birêz Barzanî jî zanê bi cî nê kewn bi îtîbar li nê PYDê biryara xwe ji Qendîlê distîne yanî ew di mehwerekî din dê. Encûmena Niştimana Kurdî di mehwera Şoreşa Sûrî de girt yanî. Ve ji ber ku herd mehwer muxtelif in yanî ji hev dûr in temamen yanî ile bi serî nabê. Peki ez li vir tiştekî meraq dikim. PYD Yanî çima qebûl nake? Çima nabêje belê ez jî partiyeke me an jî wekî din yan ji xeynê min ENKS jî heye, em bêjin Yekîtiya Demokratên Sûrî jî hene, gelek partiyê Kurda jî hene. Çima dibêje hema ez? Temam. Çi ye, sebeb çi ye li wê derê? Yanî kaka ji te re bibêjim tiştê eno PYD eno ne bes PYD biryara xwe ne dest xwe dê ku heta dibê ez û ne ez yanî. Va biryara PYD'ê ew nadîm tewkîl kirin rejîma Esed û Îran tewkîl kirin ku bes muhima xwe ku gelê Kurd ji şoreşa Sûrî dûr xînê. Di bin xizmetê rejîmekê. PYD'ê mumaresatê xwe kamil bi heqê miletê Kurd kir. Miletê Kurd kirine hepsa, miletê Kurd şeridandin, tehcîr kirin, sirgûn kirin. Niha yanî û hetanî serokê Encûmena Niştimana Kurdî yanî ji ji Rojava derxistin yanî. Taban nabim yanî heta pirsê Rojava bi xwe ne di cihê xwe de yanî Kurdistana Sûriye. Yanî yanî gelê Kurd di Kurdistana Sûriye de nehişt ji ber ku PYD ecendata Kurdî yanî ne Kurd e û ecendatê Kurdî gişkî temsîl nake lenê ew di xizmeta rejîma Esed û Tehranê de ye. Ew karê wî demkî ye û ji ber vî hawî ku rejîma Esed yanî piştî yanî va ez tebî tekîd bikim rejîma Esed vê dawa talî di Sûrî de pêş ket. Yanî em bixwazin nexwazin pêş ket. Ji ber Rûsya, Îran ew esker leşkerê Rûsya û Îran û teyara xwe va li gelê Sûriyê û kirin rejîm pêş xistin. Niha di dema heftakî vir de de Ew Partiya Be'es li li Qamişlo li Qamişlo civîna xwe çêdike, li Mimicê şebit hizbê xwe çêkirin, karê xwe darê nav ew ê mamostayê Kobanê hefta berê çûn geriyan cewla xwe çêdike, li Efrînê şebit hizb çêkirin ê Be'es, Partiya Be'es çêkirin, karê xwe dibînê. Wê demê Partiya Be'esê ji nû ve tê bi cih dibe li bajarê. Ne berê hebû. Berê hebû bes kar dest pê kir. Kar dest pê kir. Ji nû de heftake berê vir de de biryar ji Şamê derketin. Taban li cem me ew hene yanî ew biryara ku Şamê derketin ji nû de yanî em bibêjin mesûlê şebê Hizb Efrînê danîn, endamê wê danîn, mesûl ê Kobanê çêkirin danîn, ê Mimicê danîn û hefta berê. Peki wê çi bike? Yanî Partiya Be'sê wê li Efrînê çi bike? Li Qamişloyê çi bike? Li Kobanê çi bike? Ew kar ew ya. Bi hev re wê karê xwe bimeşînin. Ew heta niha ew ya ew ya nabîne ew ya nabîne va eno ê Kurd yanî vana va jî cizek ji ê hikûma hikûmata Sûriyê yanî va va herêmana ji ber vî hawî eno wek Şamê wê re teamul dike wek va parçak ji parçeya wê û ew xûnê xortê me hanê Kurd ku PYDê bû sebeb tu di Mimicê de û wên ha di Reqê de jî Ew xûnê xortan wanî li boşê wanî ji di bin sebî xizmeta rejîma Esed PYD heta niha vî karî dike. Peki, Birêz Şemseddîn Hemo, qenaeta we çi ye li ser em bêjin PYD'ê? PYD li gor meslehet û menfaet û berjewendiyên Kurdên Sûriyê em bêjin diçe an li gor meslehetên, menfaetên Amerîkayê an jî dewletên emperyal qenaeta we çi ye, fikra we çi ye? Mixabin bi xwe PYD planeke ne kurdî ye bi navê kurda ye. Yanî bi navê Planek ne kurdî ye bi navê kurda hema yek gotin. Ev plana PYD û berî wêna pkk ne kurd e ew damezrandiye. Îstîxbaratê dinyayê belkî destê gelek dewletê me yî herêmê jî hebin tê de û belkî di demekê de ê vir jî tê de hebin. Ev damezrandina wê ne bi destê kurda ye. Bi xwe planek hatiye li ser serê kurda bimeşe û wek dibê li ser pişta kurda bimeşe lakin ber tu berjewendiyê kurda di vê planê de nîn. Ji ber ku ev qas xortê me dan şehîdkirin, destpêkê de ew bi navê Kurdistanê û navê kurdayetî birin, li dawiyê ana di tu programê ne PYD û ne pkk de tiştek navê wê Kurdistan nîne. Dibêjin em gelê demokras dixwazin. Gelê demokras çi ye yanî gelê demokras? Ma gelê demokras ka em ê tê dudiyê gişkî tê bi birêvebir jê re? Ne mumkîn e. Ha wilo dibêjin. Ev çîrokê wilo xeyal yanî xeyalatê ku mezin tu daxi nav xelkê manaya xwe tu dixwazi xelkê ji rê bixîne. Ev programê wilo gelkî mezin û û ne ne aşkere ka çi dixwazin ev ji bo bi ji rêxistina xelkê ye. Li dawî îro di pro birnamej û programê PYD de tiştik navê Kurd nîne. Taybî ji bo çi tu bi xelkê re dibêjî em ji bo Kurda tê di nav xelkê de di bi devkî dibêjin em ji bo Kurdan in. Di heqîqeta wê de îro di Rojhilata Navîn de gava çû jî min got du hêzê mezin îro şer dikin bi hev re dinyayê giş dinya giş ketiye mudaxele kiriye di vê Rojhilata Navîn bi taybetî jî Sûriye û Iraqê de Îro xêzek hatî çêbû we gava çû nav lê kir kerîdor Îran, Malikî û û bi rejîma xwe ve û rejîma Sûriyê û Hizbullah û pkk û PYD jî parçek ji vê ye. Kî bixwaze nexwaze îro ev gropeke eşkere ye pêşeniyek hatiye avakirin ji bo rûxandina demokrasiyê di herêma şer Rojhilata Navîn de. Ne ji bo tiştekî ye. Bi navê demokrasiyê, wek çawa ku bi navê kurdayetiyê kurdê me birin kirin qurban, wê bi navê demokrasiyê jî demokrasiyê bi xwe bikin qurban. Yanî îro tevgera PYD yan wek dibê alîkarê wê bin, hevgirtiyê wê bin, tevgera wan tev ji bo rûxandina demokrasiyê, rûxandina gela ye, ne ji bo avakirina gela ye. Îro ji ber ku ez ê çi çi bikim ji tu çi diaxivi ji min re, tu çi gotina ji min re dibêjî. Di vê karê te em bizanim tu tu bi navê demokrasî tu nahêle yek peyvekê bêjî. Bi navê azadiyê te xelk nehiştî te ya surgur kiriyê ya xistiyê hundirê Çend hezar însan mesela ji destê PYD îro ji Efrînê mesela bi xwe hûn ji eslê Efrînê ne, ji Efrîn û Kobanê û em bêjin Qamişloyê û bajarên din deverên din Çend kurd em texmînî em bêjin ji wê derê reviyane yên ku hatine em bêjin Tirkiyeyê yên ku çûne Herêma Kurdistana Iraqê yên ku çûne Ewropayê. Reqemek wiha heye? Ez ana ser Efrînê biaxivim. Efrîna me yanî hejmarê kurda tê de nêzîkê milyonekî ye di koka xwe de. Kurdê me yê ku di bajar de dijiyan yan di gunda de dijiyan. Ev destpêka şoreşê dema ku li Helebê û li Şamê problem çêbûn piraniya xelkê vegeriyan herêma xwe. Dema ku vegerîn yanî tu karî bêjî 700 hezarek 800 hezarek çêbû. Ji destê wek dibê pêkanînê PYD ji destê pîsîtiya karê wan bi xelkê re sedî îro 60 ji xelkê reviyayî. Ji Efrînê ne? Ji Efrînê sedî 60 reviyayî. Yanî ku tu vê tabî tu jimartin wek taybet li ba me nînin. Ji lakên sedî 60 ji xelkê reviyayê, gihîştin Ewropa, gihîştin Tirkiyeyê li dinyayê bela bûne. Dema ku tu ji 700 hezar sedî 60 bigire, maneya xwe çiqas tê der, 400 hezarek derketiye ji destê PYD, yanî bêtirî xelkê derketiye. Çira wê bêjin ku ya tê zarokê xwe bidime. Malê te ne malê te ye. Zarokê te ne zarokê te ye. Li dawî giştî keçika te ne keçika te ye, ê me ye, em xwedî. Ev şuxulê kê ye? Şuxulê îsabata ye, yanî şuxulê mafya ye. Mafya bê qanûn, mafya bê qanûn ji xelkê re dibêjin malê te ê me ye, her tiştekî te mafya wilo ne, diz wilo ne, wek yanî çete em bi kurdî dibêjin çete, çete van kara dikin. Tên ji xelkê re dibêjin malê te ne yê te ye, ê me ye. Ana biryarek derxistin li Efrînê. Çi ye? Her kesê ku ne li Efrînê dijî derketî derva malê wî ê me ye. Ha, yên ku derketine derve. Zeytûnê wî em ê destê xwe bidin ser. Erd û erazî hebe, mal hebe, Xanî xelkê dest danîn ser. Xanî dest danîn ser. Îro xelk dixwaze bireve were ser sînora Tirkiyê. Ji alîkî ve eskerê Tirkiyê sînor girtin, ji alîkî ve ji PYD'ê girtiye. Ha dibê xelk bireve here Ewropa em jî pîrekê wan û zarokê wan jê re bişînin. Em nahêlin. Yaw tiştekî wilo hatiye ser serê Kurda ku di dîrokê de li ser serê kesî nehatiye kirin. Yanî Kurd li welatê xwe bûne koçber û muhacir û bi destê ne tiştek di welatê xwe de bûne ne xwediyê malê xwe ne, ne xwediyê namûsa xwe ne, ne xwediyê tiştekî xwe ne ji destê PYD'ê. PYD'ê wilo gropekî mafyût. Peki em devam bikin Birêz Ahmet Hesen qenaeta we çi ye li ser siyaset û stratejiya PYD'ê ku îro li Efrînê, Qamişloyê, em bêjin Kobanî dimeşîne. Yanî laliyekî behsa demokrasiyê di nava em bêjin nava partiyê de jî demokrasiyê heye ew peyva kelîmeya demokrasiyê lê lalî din jî Şemseddîn Hemo behs kir ev qas zilm û zordariyeke çi ye li vê derê xeletiya em bêjin PYD'ê an jî YPG'ê. Keko em dixwazin yanî em wek dibêjî ji tamara de me re dest pê bike me re zanibê çawa PYD çawa ava bû ji ku ve hat fikr û ramanê wê çi ne bîr û baweriyê wan çi ne. Tabî ana em dixwazin em ji pkk de dest pê bikin. Pkk sala 80 piştî 80 gava ku hat Kurdistana Sûriyê Eynî raman, eynî fikir, eynî îdeolojî dimeşand yanî digot yek serok, yek raman, yek partî. Kesî ji xeyrî xwe tu carî qebîl nakin. Peki. Ebeden. Îca em werin ser PYD. PYD jî şaxek ji şaxê yanî pkk ye yanî. Ana pkk ji xwe re şaxan çêkirine. Çil Kurdistana Sûrî bê, çil Kurdistana Iraqê bê, çil Kurdistana Îranê bê, çil vir hundir Kurdistana Tirkiyê bê yanî ji xwe re şaxan çêkine di bin carna di bin navnî siyasî de yanî rêzanî de û carna jî di bin ê leşkerî de yanî. PYD sala 2003 ava bî yanî 2003 ava bî tabî em gişt dizanin yanî piştî girtina serokê PKK Abdullah Ocalan li cem me li Kurdistana Sûriyê wek tiştekî wek Yanî pir kesa neduhîrî bigota ez pkk me. Gişa deş pkk-tiya xwe berda yanî. Ya ev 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 tespîtekê gelekî muhîm e. Yanî 15 sal bîrê berê, 16 sal berê, 18 sal berê li Sûriyê, li Qamişloyê an jî Efrînê wek yanî kes behsa wê tiştê nedikir. Yanî pkk li wê derê tu hêzeke, tu tu quweteke nebû. Heta nav sûretê Abdullah Ocalan yê ku bi hundirî dixist Piştî hat girtin veşart ji ber tiştin di navbera rejîma Sûrî û rejîma Tirkî de çêbûyîn yanî qedexe bûn li wê derê nikanîn ber wek dibê berdewamiya karê xwe bikirin. Peki çawa xurt bû? 2003 de ev partî ava bî. Ava bî partiyekî normal bî yanî wek pir kê yanî pir kêmtirî partiyên di bî pir cara jî yanî. Lakin hat sala 2011 Piştî ku şoreşa Sûrî dest pê kir 15 heyva avdare yanî şoreşê dest pê kir di dûv re heyvik nema jî rejîma Sûrî wesan piştî dû Qendîlê ka werin ji me re vê PYD em kê bi hevdara tîkiliya çê bikin em kê herêmê di Kurdî em kê teslîmî PYD bikin û eynî ev tişt çêbû yanî heger ku partiyê ene kesê bixwestana bi tîkiliyê bi rejîma Sûrî re çê bikin wê dehcarî jê xurttir bana Bes lê ena kesê ticarî wî karî nake yanê ena kesê partiyê ez ena kesê ji sala 1957 de çêbîne ji ber mafê miletê Kurdî û çi hin ji bo demokrasî di hundir Sûriyê de ji ber ku Sûriyê yanî welatekî pêkhatê xwe gelek in yanî biratiya gela dixwaze demokrasiyê ji welêt re dixwaze mafê gelê Kurd dixwaze yanî Ji ber wê jî yanî PYD xwe dît ino têkiliyê xwe bi rejîma Sûrî re xurt kirin, îca herêmêd Kurdî gişî teslîmî wan kirin. Peki piştê ku teslîmê wan kirin rejîma Esed, îro di destê PKK'ê de jî di destê PYD, YPG'ê de jî gelek çek û sîlahên giran hene. Em bêjin bi tenê rejîm dide wan. Amerîka mesela ne baweke eşkere dide wan. Yanî dewletên wiha jî hene îro. Mesela Amerîka li aliyekî ji bo PKK'ê dibêje rêxistineke terorî ye, li aliyê din jî dibê li Sûriyê PYD mutefîkê min e. Tirkiye jî dibêje PYD an jî YPG an jî PKK rêxistinên terorî ye. Tamam. Keko wekî PYD xwe çawa kir destik, çawa kir lepik di destê rejîma Sûrî de jî, yê ku vê karî bike wê xwe bike lepik û destik jî di destê rejîmê di navdewletî de jî yanî. Ana îro em giş dizanin yanî îro şoreşa Sûrî nema şoreşa Sûrî bû şerekî navdewletî yanî wek şerê cîhanê sêyemîn tê xuyakirin yanî. Ji ber wê jî tu dibîne îro Amerîka ye, Rûsya ye, tu dibîne Sîn e, tu dibîne Brîtanya ye, Fransa ye gelek dewlet yanî destê xwe xistin hundirê Sûrî. Ji ber wê jî ev partiyek mafyawî ye. Vê partiyê mafyawî jî karê mafyawî ku berjewendiyê xwe bi kê re rastî werin wê destê xwe bide wî yanî. Ji ber wê jî Amerîka jî ji xwe re dibîne û la Rûsya jî dibîne ji xwe re eno destekeke û em ê ji xwe re bi kar bînin wek maşayeke em ê pê karê xwe pê bikin pê îşê xwe bibînin em ê çeka jî bidin çekê giran jî bidin gî bidinê. Lê hema demkî ye yanî di vê demê de ana ji me re lazim e em ê dehm bikin, em ê alîkariya wî bikin. Lê ev berdewam nabe yanî dawiya dawî yanî. Berdewam nabe rojek wê bi dawî be. Yanî gava ku meslehet û menfaetên Amerîkayê bi dawî bibe. Tabî ew ê jî bi dawî bibe. Ew jî bi dawî bibe. Belê ew ê jî bi dawî bibe. Yanî ji ber wê jî yanî niha ana gelek dibêjin çima wilo bi hêz e, çima nizam çi ye, çima nizam çi ye. Ana gidakeve ku ger hilbijartinên çêbin di hundir Kurdistana Sûriyê de Ez baweriyê me hene ku ku hilbijartinê demokrasî çêbibin 10% jî nînin. 10% jî nînin. Lê çek û sîlah gava ku di destê Gava çek û sîlah di dest de bin eve tiştekî din e yanî ne yanî ne tim quwet ew xwedî heq e yanî. Peki. Gelek spas em ê dewam bikin. Lê di vê navberê de temaşevanê Nêşa tebî li Stenbolê ew hadiseya ku çêbû tebî serê sibê 29 bû lê 38 yanî hejmara Şehîdên me bû 38, 38 însan jiyana xwe ji dest dan, şehîd ketin di wê hadîseyê de. Tebî Xwedê rehma xwe rehma xwe li wan bike. Bi taybetî hadîseyeke pir xirab bû temaşevan nêja. Me destpêkê de jî behs kir. Birêz Abdulbarî Osman, niha Serokê Herêma Kurdistanê ji destpêka şoreşa Sûriyê heta îro her tim li ba Kurdên Sûriyê bû. Bi taybetî jî destek dixwaze ku destek bide û destekdayîna xwe û piştgiriya xwe bidomîne. Lê PYD jî, pkk jî em bêjin heta li vê derê hdp jî car carna ji siyasetmedarên HDP'ê ji devê wan tiştên wisa gotinên wisa ecêb derdiketin ji bo ji bo Serok Barzanî. Yanî çima li ser Serok Barzanî tiştekî wiha xirab dibêjin? Weke tu dibê qey neyarê wan e, weke ku tu dibê qey dijminê wan e, em bêjin Mesûd Barzanî, halbikî di meseleya Kobanî de rizgarkirin û azadkirina Kobanî de û ew destek û piştgiriya em bêjin pêşmerge wekî din tebî li wê derê rola Tirkiyeyê jî hebû heqeten. Çima li Barzanî wiha dinêre PYD? Berzanî kokeke kurdî ye. Yanî malbata Berzanî bi rastî kokeke kurdî ye di her çar herêmê kurdî de, di her çar perçeyê Kurdistanê de. Bi taybet Mesûd Berzanî bi rengekî yanî ez karim bêjim bê nemro yek siyasetmedarê kurd ku rîskên navdewletî nas kirine û zanibê fêda kurda di kwîdekê de heye. Bi rastî şaşî gelkî mezin bû ku ket tê de di hevpeymana Hewlêrê de. Ji ber ku wextê got nêvî bi nêvî cida kirin, nêvî dan Encûmanê Niştimanê Kurdî û kesê serbixwe û nêvî dan PYD'ê, ew wê PYD'ê rakir. Bi rastî ji te dibêjim. Pirsgirêka Kurdê Sûriyê li Sûriyê wê bê çareserkirin, ne li Qendîlê û ne li Hewlêrê. Û ne li Enqereyê. Divê Kurd eva kena alîkar bin bi hundirê Kurdê re. Lê ji bo xatirê ku wê kokê kêm bikin û meselkî me yê Kurdî bi taybet heye divê kurmê darê daymen ji darê wê hêla xera dike. Nexwest naxwazin ku ew rola xweşik Mesûdê Berzanî têr bilîze. Mesûdê Berzanî alîkar bû şoreşa Sûrî bi tevî re. Got, Bi dehê cara rejîmê û Qasim Silêmanî. Yanî tiştekî ecêb e. Mesela ala ala Kurdistanê tê şewitandin. Ez ê bêm. Belê yanî wekî din tiştên pir pir xirab yanî gotinên pir pir xirab ji mala Barzanî re dibêjin, ji ji Herêma Kurdistanê re dibêjin, em bêjin yanî ev çi ye ev zîhniyet ji ku derê tê? Çima em bêjin evqas aciz e? Yanî pkk jî, PYD jî, YPG jî ji Herêma Kurdistanê aciz e, ji Mesûd Barzanî aciz e, ji ala Kurdistanê aciz e. Ji ber ku ne ne di nerînê wê de yî, ne di wê tevkîra ku ew tê difikire. Biryar biryarekî li wir biryarekî kurdî ye, li vê de biryar ne biryareke kurdî ye. Gava ku ala Kurdistanê ji 46 a xelk bilind dikin heta roja îro û çend çete bên bişewitîn û tu lê binere, bi rastî ê miz gelkî li ser alê Belkî ez gelkî nesekinim bi taybet. Lê ez li ser karê ku tu piştî alê te pê bê kirin. Ka te çi kirî ji bo xatirê me? Bi rastî tişkî di bêjim, pirbûna xurtbûna PYD'ê netîceya partiyên kurdî sûrî bûn em ê ana tên ser biştexilin bi dû de. Yanî yanî ku ew ana xurt bana û bi şiklekî zanistî bilîstana ev dor nedigihandirê PYD'ê. Yanî ana mamoste wana dibêjin in wela rejîmê şand dû me û Tamam da di destê wan de çek û silah heye partiyê Kurd. Wê çaxê çek û sîlahê hanê tune bû birayê min. Tamam da yani wê çaxê PYD tamam PYD behsa demokrasiyê dikir lê Ez ji te re bêjim bê kê PYD rakir û çawa PYD xurt bûye. Ez vê ji te re dibêjim. Hûn kerem kin bêjin yani. Ez ê bibêjim. Ê gotinekî bira birayê me. Yan kerem kin hûn dikarin bibirin na na wiha dewam bike. Belkê têbînekê bidim. Mamoste dibêje ku ev pêşketina PYD di ser serê partiyê dî de ye. Birayê min, derdora me ji Artêşa Azad û ji dewleta Tirkiyê û ji Kurdistanê gişa derî li ser serbixwe û partiyan girtin. Ez bi xwe hatim vê derê. Ez hatim hînga hîna min karê Encûmena Niştimanî dikir. Ez endamê Komîta Siyasî Partiya Yekîtî bûm. Ez hatim bi Serokê Artêşa Azad rû, cîgirê wê Malek el Kurdî û Es'ed em pê rûniştin. Ez li dawî vegerîm ba hevalê xwe min got îro xuya dike progrêmek programek heye di herêmê de çênabe tiştek bigê destê me. Da ku em jî berxwedanê bikin û bibin wek hêzek di vî welatî de. Derî li ser Kurda hat girtin tenê ser PYD'ê hat vekirin. Rejîmê destek da wan û bi te re bêm Îranê destek da wan û Herêma Kurdistanê jî ana têbînek baş got, dema ku anî hatin encûmen û PYD'ê kirin wek hevdu got divê hûn bibin yek, ew jî alîkariyek bêy hemdî xwe bi. Ew alîkariyek. Bêy hemdî xwe bi PYD'ê re hat. Yani ev tiştê we deqekê. Ez bersîva vê gotinê bidem yanî. Tespîtekî we ev ev gotinê we gelek muhîm e. Yani ev tiştekî bê hemdî bû. Yani ev alîkariyeke bê hemdî bû. Tirkiyê jî alîkariyek bê hemdî pê kir. Ez kê gotinekê bêjim yanî şoreşa Sûriyê ku dest pê kir bi aştî dest pê kir. Şeş mehê hanê sifteh bi aştî dest pê kir bi rastî Encûmena Niştimana Kurdî gelek xort bû. PYD tiştekî xwe tune bû di şara Kurdî de. Welakin piştî ku şoreş kete ew ê sîlehê warê sîlehê bi rastî derî li ser encûmanê û li ser ew ê gişî girt di alî sîlehê de. Lenê em encûman ne ne bi sîlehê re bûn. Ji ji sifteha ku şoreşa Sûrî dest pê kir. Ji destpêkê de ji berê jî di destê partiyê Kurda de çek û sîlah hebû ji xeynî PYD'ê ez dibêjim. Na, tune bû. Tune bû yanî mucadeleya têkoşîna têkoşîneke. Nuqte gelkî muhim heye di vir de. Di destpêka şoreşê dema ku şoreş fitilî çek û sîlah. Tamam. Ê me wek Kurd me nedixwast ku bifitilê sîlahê ji ber ku me dawiya wê zanî ku wê ne baş bibe. Lê dema ku qulipî yanî xelkê sîleh rakir û sîleh xist sînga te de tu mecbûr î dema berxwedanê berevanî bike ji xwe re. Hînga tevgera Kurdî ne ku gotin bi yekcar em naxwazin sîlehê. Me xelkê xwe şandibû Herêma Kurdistanê ji bo ku êtîmê bikin û amade bin. Temam ki vê gotinê Me xwest ku em wan jî bînin qebûl nekirin. Kerem ki. Dixwaz temam kim yanî em ke encûman em ne halî sîlehê bûn û heta niha jî encûman îştimana kurdî ne halî sîlehê heta niha jî eno ti cara sîleh mişkila me hil nake. Yanî em di warê siyasî de em dibên em kanibin heq bi heqê xwe gîn, mafê xwe gîn. Di Sûriyê hemê Sûriyê de gişkî. Muxalîfên Sûriyê wisa nekir lê belê. Temam, heta muxalîfê Sûrî jî di vê bawerê de ne. Na, pêşî behsa em bêjin desteyeke çêbû, ew opozîsyon hate çêkirin lê belê paşê çek û sîlah lazim bû, şer lazim bû, ew jî çêbû. Temamen ê Kurdan ew derî li ser me girtin, ew ecindatê hanê dewlî derî ser me girtin, derî ji PYD re vekirin di warê sîlahê de. Bi rastî wanî ji li Encûmena Niştimana Kurdî wilo kirin. Ew jî kir ê ku kirî meselen ew dewletê hanê destê xwe danî ser Sûrî ji Amerîka de dest pê kirin. Yanî Amerîka û di Rûsya de û di Fransa û Brîtanya ew ecindatê hanê dewlî hiştin ve vî karî bikin. Lenê bil esas yanî ên ez kê gotineke din bêjim. Bil esas ew karê ew dewletê xwe dîn xwe xwe raber kirin ku hevalê gelê Sûrî ne û hevalê şoreşa Sûrî ne derket ne ne wilo ye. Derket ku va dewletana bil esas ne vê şoreşa Sûrî re ne. Xwe kirin hevalê vê şoreşê û ne bi şoreşa Sûrî re ne. Ji ber vî hawî hiştin ew kesê hanî di şoreşê de dixwazin ew bikin çek û sîleh ser qut kirin ku dewra wan di hundir Sûriyê de nemînê. Ez kê yanî gotinine din heye min kê bigota ew karê li ser li ser beyraqa kurdî ku tê şewitandin û li ser ino PYD çima wanî dikê çima xûrt bê. Yanî niha gelê kurdê Sûriyê li çi bû teve encûmanê kete bin ew ê sindiyana PKK û çakûça rejîma Sûriyê yanî. Milet niha ê me Encûmena Niştimana Kurdî qiyadiyê me yanî ser pênce qiyadiyê me Kurd a niha di heps û zindiyanê PYD'ê de ne. Rejîm ji wan dixwaze, Îran ji wan dixwaze van bigirin ew qiyadatana bigirin dêxin hepsê. Bêraqa Kurdî dişewitînin niha. Ew yanî wek li Tirkî pkk ku çawa kir li Tirkî hîşt partiya Kurdê Tirkî nehiştin wele partiyak nehiştin niha vê siyasetê li Kurdî Sûrî dimeşîne bi sîlaha xwe dimeşîne. Ino dixwaze. Mesele jî ev e, sîlah û çek. Na berî sîlah û gotinê we ye lê Kekê Ahmet Hesen tu yê çi bêjî? Yanî pirs ev e, yanî ev çek û sîlah xurt kir PYD'ê bi tenê an berpirsiyariya partiyên din yên Kurda jî hebû yanî ji ber belkî karê ku nekirin em bêjin. Rast. Dixwazim xalekê bêjim yanî ana berêz Mesûd Barzanî xwedî projeyekî netewî ye. Xwedê projeyekî demokrasiyê çi di hundir Kurdistana Iraqê de be, çi di hundir Iraqê di tevayî de be, çi di seranserî Kurdistanê de be yanî. Ji ber vê jî yanî birêz Mesûd Barzanî têk hîştê ino PYD gava ku dibê PYD çima ino PYD û Encûmena Niştimanî Kurdî da ber hevdu û fifty fifty jê re çêkir yanî gava ku yanî tê dighînê de gava ku dibê PYD yanî dibêjê Qendîl yanî dibêjê rejîma Îranê yanî dibêjê Malikî yanî dibêjê rejîma Sûrî gihişt vê xalê giştikî ji ber wê jî ku ber yekîtiya Kurda divê wek dibê vê qonaxê de çêbibe. Ji ber wê jî te dît yanî Hewlêr yek çêbû, Hewlêr dudu çêbû, Dihûk çêbû Lê mixabin yanî li ser kaxeta li wê derê îmze dikirin dihatin digihîştin Qamişlê bi pehna lê dixistin yanî. Ji ber mera ji vê de çi digihînê ji ber mera zanê ino bîr û bawereyê wan ne ji seriyê wan e. Ne ji serê wan e. Tên bi te re ser masê rû didin wê îmze bikin îca çûn gihîştin Qamişlê cihê cihê ku biryar jê re tê bi pehnê lê dixin. Gotin tiştek din e, îcraatê wan tiştek din e. Tabî gurû bî berê a. Peki. Gotinê we heye herhalde kerem kin. Ez dibêjim belkî yek ji nepêşketina miletê me ku eva mero şaş dibe, mero nabêje ez şaş bûme tê de. Yanî gerek tu bibêje ino ez şaş bûme di vî karê xwe de, ji bo xatirê tu car meriv li xwe bike. Li xwe bike, rexnê xwe xwe qebûl bike. Ez car dî dibêjim û ev gotin min ji Hemîdê Hecî Derwêş bi xwe re got, min got heger hûn di wê nerînên pêwêstiya şoreşa Sûrî de bana, wanê serkewtina şoreşa Sûrî tev dî bikira. Ji 57 heta niha partîtiyê dikin. Yani bi siyasetê de mücadele dikin. Na siyaset nekirine. Qusûrê efû bû. Partîtî kirine. Partîtî dikirine. Partî kirine. Partîtî kirine. Yani li vê derê noqteyekî tevî gelek muhîm heye. Erê ji ber wilo berê ew rol rol a Encûmena Niştimanê Kurdî bû. PYD bi rastî tune bû. Û ana dibêjin me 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 raneşt çekdar û me raneşt sîlah. Na rahiştin sîlah. Bi kengî rahiştin sîlah? Wextê PYD'ê jî rahişt sîlah. Ê PYD'ê rejîma lîwa kir, partî ke ew leşkerê wan a giş dan girtin. Giş ê ku baz dan heger li Hesekê bû, heger li Amûdê bû Partiya Yekitî. Wa bû mamoste ya na? Eskerî çêkirê ya çênekir Partiya Yekitî? Me çêkirin bes nebû hinera ku PYD'ê hatî. Ew jî zanin. Mesele çi bû? Destek tune bû. Yani îro Qusûrê min e. Ew ecdadê dewlî derî li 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 warê leşkerî li ser encûmanê girtin yanî. Min e, min e. Ne ne Birêz Abdulbarî Osman niha PYD îro Amerîka rasterast ew çek û silah. Îro, îro ez ji te ber vê dibêjim îro, îro ana berî çendakî me û Amerîkiya hevdû dît ji me re got Ti pirsgirêkê me yê siyasî bi wan re tune ne. Em alî leşkeriyê alî leşkerî dikin ji ber ku yanî nerînê me tê de henin. Sibê ku hat û derbas bû ti eleqetê me wê siyasî bi hev dûr tune yî. Û PYD heta roja îro jî tiştik ji bo xatirê yanî fêda kurdiyatiyê tê de nesebitandî ne di di cîhanê de û ne bi Amerîka re û ne bi Rûsa re. Tişkî bi rastî tê tune yî. Vê de em nuqtek xalek yanî em eşkere bêjin. Eşkere. Dema ku şoreş qulibî bû çek, em kurd ne ku me nexwest em çeka bi dest xwe bînin. Rejîmê alîkariya PYD'ê kir. Û xelkê muarada, muxalîfa ya bo ereba dan ereba. Tirka jî da tirkmana. Ême kurd ane tê bêjê we quwet çênekirin ya bo me çêkirî. Eh, ez vê dixwazim dibêjê. Na me çêkirî, me çêkirî, me quwet anî ser hev de û me eskerî xwe û wan jî çêkir. Me kir û nekir ku kesek ji artêşa azad yan ji van xelkê derdora me yî ku dibêjin em alîgirê şoreşa Sûrî ne ku destekê bidin me tu zane çek. Û eskerî hewcî qeweta mezin e, dewlet divê li pişt bisekirin. Ev dewlet li piş in. Tu nikare bi destvala li hember sîlehê bisekinin. Ev viya em qut û bir bikin. Em ji ber ku tişt neket destê me, em mecbûr bûn em bêjin em dijî birakujiyê ne ya bo. Xelkê me gotin em dijî birakujiyê ne. Ya birayê te tê te dikuje, tu çi dijî birakujiyê? Tê te dikuje, sîleha xwe rakirî xistiye singê te de. Em xelkê derî ser me girt. Yanî ana ez ê eşkere bêjim. Li vir Tirkmanê ku berê heya do Be'sî bûn, alîgirê rejîma Esed bûn, hatin vê der giş bûn qadê û zuama û quwet ji wan re çêkirin. Peki. Birêz Mustafa Mustafa. Ê min yanî min dixwest ser vê ew ê temam bikim yanî bi rastî ne me got yanî em ji sebî tikrar nekin yanî gotinê xwe. Eno bi rastî derî li ser encûmanê girtin di warê eskerî de ew ejendatê dewlî ji ji sifteha şoreşa Sûrî de Ewna hiştin hetanî derec va ecindadî dewlî xistin miletê Sûrî yanî ew şoreşa şoreşa Sûrî di warî warekî pir xirab de di warî terorîst îslamî îslamî xist wan kir yanî ew ecindatî dewlî ê ku destê xwe kirine dosya Sûrî di hundir Sûriyê de. Nayê yanî ji ber niha Amerîka yanî em ser Amerîka wek birayê me Ebdulbarî jî got yanî ew têkiliya xwe bi PYD'ê re tiştekî siyasî tê tune û wele PYD'ê li heta bi rejîma Esed re tiştekî ji Kurdan re standî siyasî tune. Amerîka teamul dike PYD'ê re wek şîrketa eskerî yanî Amerîka li cem Amerîka berê şîrkatê eskerî hebûn wextê kê şerekî bike diçû esker li şerîketê eskerî dikirîn û pê karê xwe dikir. PYD xwe ji wan kir şîrketeke eskerî, kêre bixwazin bişîn Tedmur wê here Tedmur, bişîn Reqa here Reqa û belaş yanî bê ku Amerîka ji ber vî hawî sîlaha jî wê pê dê bes ez dibêm bi rastî vaya yanî midê xwe pir hindik e wê muhima xwe biqe yanî biqedînê were birîn yanî ew têkiliya wan bi rastî wenî yanî Peki wek karî PYD Peki piçekî jî li ser Yanî muxalîfên Sûriyê biaxivin. Yanî ew û muxalefeta rejîma Esed çawa çêbû, di wê muxalefetê de Kurd çawa hatin temsîlkirin an hatin temsîlkirin ew Cenev ewqas çêbû mesela ew civînên Cenevê. Li vê derê birêz Abdulbarî Osman. Yanî problem çi ye? Yanî bi têra xwe Kurdên Sûriyê di muxalîfên Sûriyê de em bêjin. Tên temsîlkirin. An çend cenev çêbû, tu encamek ji heta niha derneket. Sebeb çi bû, sedem çi bû hûn dikarin piçek ji behsa wê wê meseleyê bikin. Ew jî gelek muhîm e çimkî. Min e ji ber ku ez yek di wa partiyê rengereng de me. Di hundirê encûmana di hundirê muxalefeta Sûrî de hîna gelek ji wan eqiyên Be'sî kevn hen. Hene. Pir in. Pir in yanî ne bes e. Û gelek ji wanan nerînên sofitiyên kevneperest hene di nav wana de bi xurtî. Kurd tên temsîlkirin. Kurd ne bi wî rengê dibêje. Erê em niha ena kesê di hundirê îtîlafê de yî lê hevpeymanên ya ku li Londonê de encûmanê di hundirê opozisyona Sûrî de got em ne razî nî ser va kesê hanê welakin bûna ma ku xist hundirê dan Ban Ki-moon. Bûna ma ku tu tu yanî ew nuqtên xêzên cida ji bo xatirê Kurda tê tê ditinin. Em li ser sekinî nime hatî destê wana di hundirê çikê de girt. Divê biryara ku ji bo xatirê pêşeroja Sûrî pê danîn divê temsîla hemû kesên Sûrî di hundirê wê de hebe ne bes Kurd tenê. Divê hemû tê de hebe û Kurd bi taybet ji ber ku xwedî dîrokek dirêj in ji aştî, ji zilmê û lêdanê û û yanî heta nasnama wî tune bû di hundirê Sûriyê de yanî. Fe divê ev kesa bê tê de xuya kirin. Îro ji nivre piştî ku şoreş pirê wêna bi çekdarî hatî şikestin. Ji bo çi hatî şikestin? Ji bo vê cidabûna ku çê bû tê de. Yanî her yek Fesîlekê xwe hebû. Heyn wisa problema esasî jî ev nîye ne li Sûriyê. Yanî em behsa muxalefetek dikin lê di nav muxalefetê de fîkr û ramanên wisa cuda cuda hene. Em ji xwe yekîtiyek di nav wan de çênabe. Nahêlin. Ji ber çi nahêlin? Ewil yek ji ber ku malê diravê konevanî yê siyasî tê pê lîstin. Kuwêtê bi me lîstiyê. Qetarê bi me lîstiyê, Siûdiyê bi me lîstiyê, Tirkî bi nizanibû bê xwe bi kê bigire heta roja taliyê ana jî. Yanî tiştik heyî divê ku fêm bikin, Ixwan Mislimînê ku li hundirê Sûriyê ne Ixwan Mislimîn ku li hundirê ew li wek Partiya Edalê û Tenmiyê yî. Û ne wek Partiya Misrê yî û ne wek a Tûnisê yî. Tiştek tune ye ew yanî. Yanî evana bi rastî ez ji te re dibêjim yanî heta yanî misilmantî li ber çavê me tê direşkirin yanî. Ez bi rastî ji te dibêjim. Kek Mustafa Mustafa. Temam ez kê ino ser muhalîfa yanî bi rastî yanî muhalîf ê min ez tim dibêjim. Dewletê hanê ku destê xwe kirine dosya Sûrî û muhalîf kirine bin destê xwe. Wan bîtir bi muhalîfa lîst û jî hetanî heqê hemû gelê Sûrî di hundir ê ku muhalîfa li ser li hev kirî û peymana ku me bi muhalîfa re îmze kirî ku heqê miletê Kurd tê de em bi wî cînin. Lê bi rastî kek Ebdulwarî jî got kes ne di muhalîfa de hene pir fikir û ramanê xwe pir kevin îslamî pir hene û kê tê de dewrê xwe lîst yanî dewrê xwe lîst ew dewletê hanê ku destê xwe kirine dosya Sûrî. Û ji ber vê gelê Sûrî niha biryar dest gelê Sûrî de tune. Hûn behsa îslamî dikin mesela ez tiştek ji we re bêjim. Yani na. Ez bixwazim vê temam ku ji te re. Yani biryar niha gelê Sûrî biryar desta tune. Yani em niha pişkî em bi rast rast deng kirin û gelê Sûrî teve Beşar el Esed rejîmê û da kevgişkî biryar ne dest wan de. Biryar ji dest dewletê hanê ku destê xwe kirine dosiyê Sûrî. Amerîka. Wana jî Amerîka û ew ew pênc dewletê destê xwe kirine dosya Sûrî û jî heta dewletê Erebî Siûdî jî û Qetar jî û biryar gişkî li cem wan in. Ewna di hiştin va muhalîfana bi vî bi vî awayî bibin heta ew yanî ew muhalîfa nebin yek deng yanî bi hev di re bimeşînin di nêrî yanî qismek di muhalîfa de hê Bi awakî şore dike, qismek bi awakî din şore dike. Hiştin, nehiştin şoreşa Sûrî ku şore, rast bi şoreşa Sûrî û ENKS parçeyeke muxalefeta Sûriyeyê ye ne wisa? ENKS. A, me peymana me di 2013 de me bi hev din re îmze kir û em di îtîlafê de bûn. Tu dirê bidi min. Kerem kir. Yanî çîroka ku em lê vegerin, şoreşa Sûrî çîrokê gelkî mezin e. Berî gişkî şoreşa Sûrî ne di yek qonax re derbas bûye, qonaqê wê hene. Destpêka wê em berî giştî bêjin ev miletekî 50 salî di bin zulm û zorê de hatiyî dûrxistin, em dibêjin şe'n el am yanî siyasetê û ji welatparêziyê û ji her tiştekî hatiyî dûrxistin. Dema ku bihîst agahdar bû ku tiştek navê wî demokrasî ye û şoreş çêdibin û rejîm tên rûxandin, livek ji bê hemdî xwe bû yanî bê muxetet, bê plan, bê ku jêr hesab bên kirin. Ê dudî rêvebirê vê şoreşê ne di asta şoreşekê de bûn. Ji ber ku jêr plan nehatî dînandin û xelk dûr ketiye ji siyasetê ji dehê sala de ji 50 salî de. Em hatin xelk nema zanê wê çawa vê şoreşa xwe bibe serî. Yek destpêka wê. Em hatine şoreşek demokrasî Yanî xelkê xwe pêş xin yan em ê vegerin şoreşek îslamî a rewşa berî 1400 sal vegerînin. Ev di mejî xelkê de nexuya bî. Ê dua ez bi gelek ara rûniştim di destpêka şoreşê de. Min ji wa pirsiya. Ez çûm li Hemayê ê ku dema ku ew a herî mezin ew pê xwepêşandana mezin çêbû ez çûm wa rûniştim. Rêvebirê wan. Min got ya bû îro hînga di wê demê de hîna Slogana rûxandina rejîmê nehatibû hildan, digotin guherîn. Bi goya bû hûn dibêjin em ê guherînê bikin û em dijî destdirêjkirina derveyî di hundirê welatê me de, em kesî qebûl nakin. Wîn bi qeweta xwe, bi hebûna xwe di hundirê Sûriyê de em dikarin vê rejîmê bixînin. Ev rejîma ku destekê dibi ji Îranê û ji gelek dostê xwe û çi çi mafiyê alemê hene ji gişa dibin. Em bi îmkanat û û meqdîreta xwe yî hundirîn em karin bi tena xwe vê rejîmê bixînin? Guna ê meneya xwe dema ku tu dibêji na û tu dibêji ez qebûl nakim destekê ji derve û tu nikarî jî biguherîne bi xwe meneya xwe tu dijî guherînê. Li Helebê gelek rûniştin wilo çêbûn navberê muxalîfa de. Demek berî gişkî problemek di mejiyê xelkê de hebû. Ew problem gere were hel pêşî. Em berî em me got ev qonaxa yekemîn bû. Ev e vêca wê netayca bide. Yanî destpêka wê de dema ku rejîm tu kes li dinyayê nehêştiye alîkariyê jî dixwaze em dibêjin em qebûl nakin kes tedexul kin. Ev vê li ba xelkê yanî li ba ê ku dixwestin alîkar bin bi miletê Sûrî re wilo şûndarbûnek çêkir. Li vir ez bi Jinekê rûniştim yek a Wizaret Xaricî yanî Wizareta Derve. Ji min got ku eger me tedexul kiribaya hundirê welatê we ma miletê Sûrî qebûl kir? Min got qebûl nedikir. Min got na ê got çira tu dike sukra me de? Min got hûn dewletê mezin in. Yanî eger me mesleheta xwe, bercewendiyê xwe nizanî ne meneya xwe li sikurê we dikeve. Ne meneya xwe hûn pê wek dibê ne têkildar in. Na divê ku we bikira. Ji ber ku em miletê Sûrî em hatin dûrxistin. Belê belê. Di dû re Bêjim. Tevî şoreşa Sûrî hat dizîn yanî. Şoreşa Sûrî ji miletê Sûrî hat dizîn. Çawa hate dizîn? Çi dewletê herêmî bin, çi dewletê ê wek dibê sereke bin ê ku cîhanê wek dibê birêve dibin yanî hatin dizîn yanî. Se we ser muxalefeta Sûrî den kir. Muxalefeta Sûrî mêjiyê xwe ne dûrî mêjiyê rejîma Be'es e. Eynî eynî mêjî difikirê yanî. Yanî ana tu jê re bêjê meselen ana dindir. Ne hemû muxalefet. Hinek ji wan. Em hinek ji wan. Em nabên giş. Em nabên giş. Hinek di nav wê muxalefetê de nekin. Yanî belkî tenê tenê ji te bi serî min ê gotiba ino demokrasiyet û şoreş berî gişkî mejî ye. Yanî mejî me de gelek rûnê yanî. Seqafet e. Eger eger di hundirê me de demokrasiyet û azadî nebe em ê çawa pêk bînin? Tespîrê efû bike min. Yanî ew zihniyet em di nav gelek ji ê wek dibê muxalefeta Sûrî de heye, eynî zihniya Hizb el Be'sê yanî rejîma Be'sê yanî wek çawa xêrî xwe qebîl nake tenê xwe dibîne û hew yanî. Ana em giş dizanin yanî Sûriye welatekî pêkhateyê xwe gelek in yanî. Ji ber wê jî meselen ana li ser navê Cumhuriyel Erebiyê Sûriyê gelek yanî ew çêbûyît yanî wek dibê întîqadat çêbûn yanî. Ino çê nabe tu bêjî Cumhuriyel Erebiyê Sûriyê yanî Cumhuriyê Kurd tê de hene, Ereb tê de hene, Turkmen tê de hene, Ermen tê de hene, Şerkez tê de hene yanî pêkhateyê xwe gelek in yanî ji wî. Ana ji ber wê wê zihniya wan û wek dibê ya ku nefsî ji ji kaniya Be'es vexwarine hîn jê xilas nebîne yanî. Ya di jî yanî ez dibêjim wek çawa me got şoreşa Sûrî hat dizîn ji miletê Sûrî yanî ana ku ev dewletinê di mezin yê xwedî biryar yanî yê ku wek yê ku dewleta çê dikin û xira dikin hegu bixwazin di 24 saeta de çê bikin wê çê bikin hegu bihêlin 10 salî dî ji ber xwe bide wê bêlin 10 salî dî ji ber xwe bide. Yanî ev mesele an jî helkirin û çareserkirina vê meseleyê Ew aktorên mezin, ew dewletên mezin dikarin di nav çirkeke, deqeyeke jî bidin sekinandin. Yani gava çi min got qonaqê derbas bîne, qonaqa duwemîn vêca piştî ku me me got eqlî xelkî ne amade bî ji şoreşê re, qonaqa duwemîn rejîmê xwest ku welatê xwe bike mehreqe yanî ucaq şewitandinê. Û xelkê jî nikarîbî çawa pê bin. Vêca alemê çi kir? Got madem kî hûn ê welatê xwe bikin, em ê vêca tu çi terorîsmê alemê hene kişa bişînin ba we li ba we bikin mehreqe. Yanî dinyayê jî bûn alîkar ku welatê me bikin mehreqe. Ev qonaxa duwemîn bû yanî bi hewcî rexneyek başqe ye. Belê. Peki niha peki çareserî çi ye? Yanî çareserî jî muhîm e ne wisa? Temam ev qas şoreş dewam dike, em bêjin ev qas talankirin, wêrankirin, şer û pevçûn û xwînrijandin û kuştin. Bi taybetî ji bo Rojavayê çareserî çi ye? Tevî meseleya Rojavayê piçek jî girêdayî meseleya Sûriyeyê ye. Heta ku Sûriye li Sûriyê çareseriyek neyê peydakirin wê Rojava ça çareseriya xwe peyda bike. Îro di rewşa îro de PYD heye. Ji xwe re modelek peyda kiriye, kanton em bêjin ku jê re dibêjin. Bi wê modelê îdare dike bajarê Rojavayê. Partiyê din yê Kurd a, ENKS em bêjin serî de, nikarin siyaseta xwe bimeşînin. Him siyasetmedarên ENKS'ê tên desteserkirin, dixin hepsê, him jî miletê Kurd li Sûriyeyê tên surgulkirin, bi hezaran însan hatine Tirkiyeyê çûne Herêma Kurdistanê. Çareserî çi ye? Wê çawa wê heya kengê wiha dewam bike? Ev ev mesele, ev rewşa Rojavayê Birêz Abdulbarî Osman. Yanî zê gotin kê bi kurtî ji te re bibêjim, çareseriya Kurdistana Sûriyê ti carî bi ser nakeve ku ne çareseriya şoreşa Sûrî be. Bawer nek ti carî pirsgirêka kurdî di hundirê Sûriyê di herêma kurdî tenê de ava bibe. Rejîm biherife, rejîm here, kengî here rola xurt ku karibên Kurd di hundirê netewa Sûrî de yanî niştimaniya Sûrî de ku karibên mafê xwe tê dibînin cî. Yekem yek jê destûrekî nûjen ku mafê Kurdiyatê tê çareser bibe. A di dua xwe girêdin bi kesê demokratê Sûrî re. Ana ana piştî berî niha jî min got piştî ku ku leşkerî gelkî li paş ketî îro bi xwe hesiyan heta kesên demokrat wextê min ji te re got ji bo xatirê ke ew kesên partiyên misilman hene kesên misilmantî bi me re bi kar di kar de ne kesên demokrat in vekirîn in lê kesên henin Dijî misilmantiyê ne û dijî mirovatiyê ne û dijî her kesî xelat dike. Ev rola wa li di qenaetê min de wextê wa temam bû. Wext nema jê re. Ana heger kesê demokrat ku karibin xwe bidin ser hev û kongirekî ana ji kongir re zû yê me bi rastî me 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 gotiye ana li li Entabê bi xwe em ê dawa kongirekî bikin ji bo geftûgoyê. Ji bo xatirê kongrekî netewî. Ji bo çi? Yanî ji kongreyeke Kurda em bêjin, Kurdê Sûriyê. Na na, ji bo şoreşa Sûriyê tevî. Ji bo şoreşa Sûriyê tevî be. Ji bo şoreşa Sûrî tevî û pêşeroja Sûrî wê çi be? Kurd nema tê windangkirin û ne yanî ew gîhayê ku bizra ku xistibûn erdê de derketiye. Kurd xuya kirin îro Tirkman tê xuya kirin li Sûriyê de. Berê kesî nizanîbû miş pirsgirêka herî mezin di nav rejîmê nav rejîm û kurda de bû. Ana Turkman in, Aşûrîn in, Kurd in, ev elewiyê me yê din, ev elewiyê yê ku ne bi rejîmê re in. Wê çi ye? Em ê ji wan re bêjin em ê serê we jê kin. Na wê avana alîkar bin vî welatî. Ji bo xatirê pirs pêşeroja Sûrî wê çi be? Rola her kesî wê çi tê bê xuyakirin? Divê kar ji bo vêna bê kirin. Ya bêjin, Heger ez bêm li gor nerînên Îraniya bifikirim û ez ê Şîranê bêm heta ava germ ez ê cî ji xwe re çêkim û Sûriya a go go fêde jê tê ez ê wê qezenc bikim, na ev kara ji bo Sûriya nayê kirin û bi ser nakeve bi rastî ji te dibêjim jî. Ji ber ku dewletin de hene dijî vî wêna kar dikin. Ême li cem me yanî ez dibînim xetera herî mezin ne di Amerîkiya re ez dibînim. Ez nabêjim yanî Amerîkî ne. Û ew ew Rûsî ne. Xetera herî mezin di Îranê de ye. Meseleya Îranê ye. Pekî birêz Mustafa Misto çi ye li vê derê çareserî? Ji bo Rojavayê em pêşî baxivin paşê em ê li Sûriyê giştî biaxivin. Yanî Sûriye siberoja Sûriyê wê çi bibe. Lê Efrîn û Qamişlo û em bêjin Kobanî modela kantonan em bêjin bi vê şeklê tê îdarekirin îro ji aliyê PYD'ê ve. Çi ye çareserî li vê derê? ENKS di serê ENKS'ê de ji bo Rojava modeleke çawa heye, çareserî çi ye an jî? Yanî ême ez dibêm bi rastî ez ê sifteh bibêjim warê yanî Kurdê Sûrî, Kurdistana Sûrî yanî ku em kê mesela wê û çareseriyê wê bikin bê Sûrî bi tûnê Sûrî em behs bikin em nikanin. Ya bi rastî ew ê me musteqbelê me bi Sûrî hemû Sûrî de girêdayî. Bes ez kê tiştê din bibêjim yanî mumkin tiştekî ew di 2013 de Encumena Îctimana Kurdî ew fikra ku me bi Îtîlafê re ew muhalîfa re me îmze kir me got çareseriya Kurdê Sûrî di hundir Sûrî de federalî ye. Ku em karibin heqê mafê miletê Kurd bieminin di Sûrî di federalî di destûrekî elmanî bê ku heqê hemû mukewînata Kurd û Tirkman û Çerkez û Ereb yanî hiqûqê hemû mukewînata tê de bieminê û ême nihêrandina me ke encûman ino federalî ye. Di piştî yanî 2015 û 16 yanî vê bidayetê sitehê 16 de va gotinê me çîşkî yanî dewletê dinyayê li ser sekinîn. 2015 û şinda de ser sekinîn ino tiştê em dibêjin rast e ino ino Sûriye de te nikanî Sûriye hane pêşverû ku çê bibe ino rast federalî ew ya helê hanê munasib e di hundir Sûriye de çê bike. Rabû pkk çi lîst di hundir ew ê de ji ber ew va nîzamê kenton pkk rabû ku sebî rê li vê li vê projeyê qut ke û û reş bike vê projeyê li ber dewleta jî, li hember dewleta jî, li hember gelê Sûrî jî ku sevî qebûl nekin projeyê ku Encûmena Îctimana Kurdî terh kirî, rabû wan federaliyak wêne pêş, federaliyake nisax ê ku kes ser qebûl nake, ê federaliyake reş ku rast ne federalî be ku sevî ne dewlet û ne gelê Sûrî qebûl bike yanî. Ve ji ber wî hawî em dibên yanî helê ha ew ew çareserî ku em ji Kurdistana Sûriyê re bibînin bi hemû miletê Sûriyê de girêdayî. Hemê miletê Sûriyê de ême bi baweriya min ku hemû kesê hanî ji derve de hatinî hindir Sûrî destê xwe ji hindir Sûriyê bikişînin em Sûrî kan li hev bikin. Yanî. Çi? Ev mimkün e. Yani, yani Mesela Rusya, xelkê Sûriyê Rusya da İran, heqeten. Bilê, Rusya da İran, Rusya, İran, Hizbullah, eva tiştê kesê ji derve hatinî hindir Sûriyê da jê derkevin çi PKK hatî wala IŞID ê ji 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 herêk ji hemû dinyayê topî çi kesê xerîb ne Sûrî ji hindir Sûriyê destê xwe bikişînin em Sûrî karin li hev bikin. Em karin çareseriyakê ji Peyda bikin. Peyda bikin. Rêz Ehmed Hesen. Dixwazim bêjim yanî pirsa Kurdistana Sûriyê girêdayê bi pirsa Sûrî tev de va. Pirsa Sûrî jî çareser nabe ille bi rûxandina vê rejîmê yanî. Heya ku ev rejîma heye çareserî tune yanî. Ya me ene kesê em çi projeyê ji ji Sûriya pêşeroj re dibînin wek birêz Mistefa gotî jî em federalîzm dibînin yanî ew çareseriya herî baş e ku ji welatê gelek pêk hat re. Ji Kurda re jî baş e, ji Tirkmenan re jî. Ji welatê gelek pêk hat re yanî. Lê em federaliya em dibêjin weke ene kesê em dibêjin, em dibêjin li cem me ortaqê di me hene, şerîk hene yanî. Dibêjê em bi hevdu re li ser maseyê rûnin em guftûgû bikin û em bi çareserîkê gîn. Ne wek ya PYD niha ji xwe re gotî wela federaliyê. Federaliyê gava tu bixwaze tê lazim e şerîkê te hebe, ortaqê te hebe. Wele çawa tê tê bi kê re ne çêbike? Dibêje sîstemekî li seranserî welat tev de federalîzm bê. Ne li cihekî tenê tu federalîzmê çêkê. Ne te zanî çawa? Ev jî girêdayê yê wek dibêje bi muxalefeta Sûrî gişî ve bi seranserî Sûriyê teva va. Em dixwazin ev vê yekê bêjin. Peki yanî tebî kanton îlan kir lê belê Birêz Şemsettin Hemo ew meseleya kantonê niha tebî îdare dike lê ew korîdora ku tê behskirin, korîdora PYD'ê em bêjin ku Îran jî dixwaze, Tehran jî dixwaze, tebî Tirkiye li vê derê mudaxale kir. Em bêjin operasyona Firatê dest pê kir û niha jî dewam dike û pêşî Cerablus û paşê jî Artêşa Azad a Sûriyê berê xwe da El Babê, niha li El Babê jî em bêjin hedef ew e ku Yanî ew rêya Helebê bê vekirin. Piçek jî niyet ev e em bêjin. Li vê operasyonê hûn çawa dinêrin em bêjin û li Rojavayê mesele çawa wê hel bibe? Beriya vê pirsîva vê ez bidim divê ez hinkî biaxivim ser çareserkirina çîroka Sûrî ji ber ku min ez tê de neaxivîm. Wek biradera jî gotiye çîroka herêmekê yan an Kurda di welatekî de bi tena xwe nayê çareserkirin. Lê îro em xelkê Sûrî bi ra em dikarin ji hevdu di guftûgoyê de ji hevdu fêm bikin. Îro xelk gihayê derecakê nema ji hevdu fêm dike. Çire? Ji ber ku xelkê hatî kuştin, xelk hatiye surgunkirin, xelk hatiye penaberkirin. Wê hundirê xelkê tev da şewitî, wê çawa ji hevdu fêm bikin? Ev pirs min bi Dîmistura re got. Min got em xelkê Sûrî em nema karin ji hevdu fehm bikin. Em cey got dewletê na yanî wek dibê yekbitî yekîtiya miletan tedexulê di hundirê Sûriyê de bike ku ji me re çareser bike. Ji ber ku nema em bi rejîmê kanin. Birader got eger rejîm bimîne ev welat çênabe, eger IŞID bimîne ev welat çênabe, eger ev terorîzm hene bimînin di welatê me de hey çênabe yanî. Yanî di rewşa niha de em Sûrî nikarin tiştekî bikin. Ji ber ku ji destê me derket. Alem tev de ketiye. Em ê bi Rûsya re karibin yan bi Emrîka re yan. Birêz Mustafa Mustafa wisa nabêje. Dibêje yekê ku ew dewletên ku em bêjin îro li Sûriyê ne. Ew dernakevin eger mudaxelek navdewletî çênebe. Ew wilo dibêje. Min got îro ev ev berê me dikarîbû ji hev du fêm bikira. Lê îro nabe yanî. Îro ev qas xelk hatî kuştin yanî îro ne wek du ye. Îro em hewcî tiştekî dîn. Em vegerin ser mesela korîdor. Korîdor û belê operasyona Eger ev korîdor hedefa wê xelkê me yê bakurê Sûriyê ji ber ku Kurd di vir de hene, Tirkman hene û Ereb jî hene yani bêtirê wan Kurd û Tirkman in ser sînorê Tirkiyê ji ava Spî de heyanî ava Diclê giş Kurd û Tirkman nav de hinek Ereb hene. Eger ev di hundirê îtîfaqek nav me de wek îqlîmek, wek herêmek Rewşa me em yanî heya berê jî dema Osmaniya dire ev mintiqe jêr digotin mintiqa millî ya. Mîlel yanî gelek miletê de Na millî eşîret başqe ye mintiqa millî ya tê de berî gişkî di warê tedî di nav misilman de tiştkey navê xwe ehl-i zimmê yanî file ne êzdî ne. Ev mintiqe tê de file hebûn êzdî hebûn Yanî mentiqek tevlihevî ye, ne sade ji miletekî ye. Eger. Em wilo li hev bikin gelkî baş e, çi problem e. Lakin eger di hundirê planeke ji derve de ji bo ku Tehran destê xwe bigihîne ava spî, ev dijî berjewendiyê me ye, dijî berjewendiyê xelkê Sûriyê, dijî berjewendiyê Tirkiyê. Yanî ev bû planek li ser serê me. Peki operasyona tam di wê wextê operasyona Firatê. Ev operasyon hat ji ber ku di baweriya me de yanî eger Tirkiye wiha fikirî ku ev koridor wê bibe a Tehranê divê em vê bibirin. Belê. Ev gelkî baş e meneya xwe di hundirê di hundirê berjewendiyê mileta de hat. Lakin ema tenê yanî ev jî wiha jî heye ha. No Tirkiye tenê ji destpêkê de digot bira Kurd nebin tiştek. Nebin tiştek. Wilo dihat gotin. Yanî gelek derva me ji wan re got ya birê min bêjin PYD wilo dike. Kurd wilo nakin. Belê PYD ji xwe ev jî tiştekî heqeten muhîm e. Ev jî carek bûye bûye çêrûke wek çawa me got xelkê Sûriyê di mejiyê we de hatî çandin fikra Be'es li vir jî tiştekî wiha heye yanî bê hemdî xwe tê carê seke bêje Kurda em qebûl nakin got tiştekî. PYD yanî ya bêje PYD em qebûl nakin ma Kurd em birê we ne em giş miletek ne. Ev tiştî gelek muhîm e ev tiştê ku hûn dibêjin heqeten yanî ev korîdor ne em bêjin Kurdê Sûriyê dixwazin tiştekî wiha bikin plan çunkî plan plana Tehranê ye. Xelkê ye. Eyn wisa plana Kurdan nîne. Plana me bi çi mişkîle ye dibê hûn alîkarî me bikin ji ber ku em birê hev de ne li dawiyê em Elbap çima muhîm e li vê derê Elbap mesela ciheke stratejîk e. Bala xwe bide ev ê ku wek dibê ciyo eskerî ê ciyo eskerî difikirin ev ê çîrokê zanin ana ku eger Ji Kobanî heya Efrîn heya Avê, di hundirê wê de Cerablus, Munbic, Jilbab, Ezaz, Efrîn, Idlib, ava spî ye. Belê. Ê ku korîdorê çêke dibe van gişa bigihîne hev de. Te dî artêşa PYD'ê ji alê Efrîn de giya Til Rifetê, giya giya Mar'ê, ji aliyê roj rojhilat de jî giya Munbicê, neqeba we 40 kîlometre ma. Got bikin kerîdor. Ev kerîdor min got carek dî ez bêjim. Heger ya me ba, ya xelkê me ba tu problem nîne. Bes di baweriya min de û di baweriya xelkê gişa de jî ev korîdor ji bo Tehranê hatiye avakirin. Belê. Birêz ya rejîma Esed e. Rejîma Esed e. Yekî Tirkiye îtiraza Tirkiye jî heye li ser Minbiçê bi taybetî jî dibêje bila PYD biterikîne wê derê. Yanî derbasê Aliyê din yê Firatê jî bibe. Temam ê min ez tiştekî bibêjim yanî ez ser tekîd bikim yanî ez dibêm bi rastî ku hemû ew hêza leşgerî ê derva ê xerîb ji Sûriyê bikişên rejîma Esed eslen zû de ve çûbû ketibû û IŞID jî tune bû. Û niha jî aniha jî ku niha her kesê xerîb ji Sûriye bikişê Rejîm tune yanî quweta rejîm tune û quweta IŞID jî tune. Ma IŞID kî? IŞID ew jî gî ê ji derve de hatinî, ê ecnebî hatinî. Bes ê min ez kê vegerim gotineke din li ser meseleyê Babê û min micê vê kerîdorê bêjim. Yanî ez bawer im ez dibêm yanî Tirkiye şixulî sê sal çar sal berê bû sê sal çar nuqte ew kirin ku di meseleyê va ew ê sînor de 40 kîlometr ku mentiqa Amêdê çêbibe wê çaxê tê yanî Ez nizam divê ku zakirê min çikî ew bê. Jiyê nuqta kin û mentiqa Amênê çê bikin bi destê Umel Mutehîdê yanî bi muwafeqî dewleta û Tirkiyê bi quweta xwe tê kevê bes welakin bi muwafeqî dewleta çel kîlometr di sînorê Sûriyê gişkî de mentiqa ku Amên çê bike mentiqa ku kanibe milet tê de bisekine yanî. Şaş dê nekin ne Tirkiyê bi quweta xwe tê kevê. Muwafeqa ne. Muwafeq na heta muwafeqî muwafeqî dewleta û bi demê madê dewlet bi bes quwet Tirkî bê. Ez nizam divê ku ez şaş bim nizam bes va wenî di balê min de heye. Ez dibêm ew gotin ew hela ku wê çaxê sê çar sala berê rastî ew gotina dewleta ku bixwastana kê Sûrî hil bikine ku gule Tirka kiribana Sûrî li me weyn nedibûn ha. Yanî va miletê Sûrî niha perîşan nedibû, niha bi vî şeklî nedibû. Ev biryarek wiha tersî biryara ku em ê Sûriyê bikin mihreqe xelkê tê dibişewtîn. Yanî dema ku ew biryar hat birin ev biryar nayê girtin. Temam ne ez dibêm yanî wê çaxê bi rastî ew hela pir minasib bû ji Sûriyê re. Bes welakin dewletê hanî dixwast Sûriyê xera bikin wek birayê me dibên û mihreqe kin gule Tirkiyê nekirin ew biryara nayê neçî. Belê. Gotinê wê dawî birêz Abdulbarî Osman. Gotinê me dawî yanî em bi hacetî aştiyê ne. Û bi hacetî kar in ji bo xatirê aşitiyê bê kirin. Yanî gotin tenê ne kafî ye, divê tu jê re kar bike. Yanî bes mero însan e. Gerek mirov bi vî rengê însanetiyê li hevdû binere ji hemû tiştî giringtir e. Bera ola te çi be, tu bi çi rengî bijî, tu di mala xwe de çawa bifikire. Lê di herêma ku tu tê dijî ew di nav xelkê tê dijî merovatî gelkî lazim e. Sînor xelkê ji me re danîn ne me danîne, dibe gerek em bi nerînê xwe va sînora hilînin. Yanî li cem me di wextê Osmaniyê de û heta di wextê ku Kemal Ataturk vir cî kir li cem me sînor tune bû bi wî rengî. Ser xetê û bin xetê bû. Ew xeta trenê bû. Ser xet hebû bin xet hebû. Xeta trenê bû. Xeta trenê bû. Ti sînor di nav me tune bûn. Em bi rastî heger em nikarin îro bi rastî jî em hilînin divê em bi nerînê xwe va sînora hilînin. Ji ber ku însanetî ew ê ku mafê Yanî ew mafekî gelkî herî giring e ku merov li ser bisekine. Heger tu felen merovekî demokrast bi, tu merovekî bi çi rengê te bi, lê ku tu di mafê merovatiyê bisekine, wê her kes xwedî mafê xwe bi di hundirê vê nerîna hanê. Belê. Birêz Ehmed Hesen. Ez dawiyê de dixwazim bêjim yanî Rojhilata Navîn ana wek dibêjin li ser sefîhekî germ e yanî. Ev sefîhê germ jî heta ku biratiya gela çênebe û her miletek di hundir vê herêmna de yanî mafê xwe nebe û bi azadiya xwe û bi demokrasiyê wek dibê nejîn wê hey îstiqrar çênebe yanî. Ji ber vê jî em dixwazin biratiya gela, em dixwazin her miletek bigihînê mafê xwe, her demokrasî çêbibe di herêmê de. Em di dawiyê de vê diçî dixwazin. Înşallah demokrasî wê çêbibe di dawiyê de. Tabî lazim e pêşî ev ev şer bisekine bi taybetî. Tabî wextê me têrê nekir. Xwezî me piçekî ji behsa Helebê bikira. Yanî li Helebê rewş çi ye? Ew însanên ku ew zarokên ku tên kuştin, ew sivîlên ku tên kuştin li ber çavê dinyayê tabî. Dinya li aliyekî behsa demokrasiyê, heq û mafê însaniyetê dike. Li aliyê din jî li ber çavê dinyayê qetlîam her roj pêk tê. Ez ê te bi qut bikim gotin ki gelkî giring di vir de. Daiş Tudmurê stend. Palmîra. Belê, Palmîra belê. Belê. Tamam berê leşkerê azad stendibû. Daişê hat stend bi alîkariya rejîmê û mihwerê Îranî û Rûsî. Do pêr car dî Daişê hatî ketê dê, pî heta ku neketê dê parê Rûsî do lêxistine. Mil xelk û milet kuştine. Ev ne di nerîn yanî gelkî dijwarî mafê mirovitiyê ye. Ez hema bi kurtî ez dixwazim banga dinyayê xelkê re bêjim. Eger îro wîn dinirin xelkê me îro tê kuştin û welatê me tê şewitandin, Eger hûn vê qebûl bikin, zanibin ku ev wê bigihîne mala we jî. Ji ber ku îro dinya giş bi hevdu ve girêdayî. Eger hûn li alî me bikin, hûn li alî xwe dikin. Ê ku alî Sûriyê bike ana alî xwe dike, ne alî me dike. Û ê ku gur bike agirê me, wê di mala xwe de gur bike. Birêz Mustafa Mustafa. Piştî ku va xiyaneta dewletê xwe kirin hevala miletê Sûrî, piştî xiyaneta wan ez gotinekê tewcîhe damîrê gelê gelê va dewleta dikim, gelê wan yanî inê ku Heleb û Sûrî hemû tev dişewitê û gihîşte bi milyona îsan mir û şeridî di Sûrî de, yanî ez bangînê dikime damîrê wan ez dibêm ku hûn dixta li hikûmeta xwe bikin ku karibin aştiyakê û helekê ji va gelê me yê Sûrî re bibînin, lê enê ku gelê me yê Sûrî bi rehet bê ez hîn wê pir dewletê sînor û dorê jî. Ji bo hatina we gelek spas. Kî heqeten civatekî xweş bû û sohbetekî xweş bû. Gelek spas birêz Ehmed Hesen, birêz Abdulbarî Osman, birêz Mustafa Misto û birêz Şemseddîn Hemo ji bo hatina we gelek spas. Em jî gelek spas ya we dikin û qenala TRT 6 dikin. Pekî gelek spas. Xwe ji gelê xwe bi gelê xwe gînin yanî em êşiga xwe bi gelê xwe gînin yanî. Tiştek heyî bes divê zanibin. Bawer bik gelê Sûrî şoreşê dike ji bo xatirê hemî gelê cîhanê. Belê. Bi rastî. Pekî, em hatin dawiya programa xwe, weşana me ya taybet. Programa me ya taybet li vir bi dawî bû temaşevan nêja. Me behsa êrîşa terorî ya ku li Stenbolê çêbû. Wekî din em derbasê Sûriyê bûn, him li Rojavayê, PYD, siyaseta PYD'ê li Efrîn, Qamişlo, Kobanî û wekî din çareserî çi ye bi taybetî jî me behsa Sûriyê jî kir, şoreşa Sûriyê. Heya bernameyeke din bimînin di xêr û xweşiyê de bi xatirê we rojava bi xêr.